Bajar İstanbul'e yek ji bajarê herî mezin yê Tirkiye. Serjmara wê 16 milyon e. û ji ber ku nêzik 5 milyon Kurd lê dijîn, wek bajarê herî mezin yê Kurdan jî tê binavkirin İstanbul. Wek civakên din, gelek welatî û esnafên Kurd yên li vî bajarî dijîn jî di proseyeke xedar re derbas dibin. Bihabûna jiyanê, bilindbûna nirxê dolar û zêr, nebûna kar û qedexeyên hêyî yên ji ber pandemiyê, darbeya herî mezin li esnafan dixe. Esnafê Kurd yê li Fatiha Stenbolê Ümit İncelê ku ji bajarê Mûşê radgîne. Rewşa esnafan jî welatiyan jî ne baş e. Ew bi saya mildayîna Kurdan di vê bazarê de serpiya dimînin. Ji ber vê hevkariya Kurdan ya di vê proseya pandemiyê de gelekî şanazin. Lê ji ber guhkariya hikûmetê jî bigazindin ku mil nade wan. Em nêzîkî 20 sala em vê pazarê ne. Yani gelek Kurda me mere yardımcı dibe, çawa yardımcı dibe. Xwedê vana razî be dibêje ev maliyê min e, bere bifroşe. Di kengê xwe rastîkî başê perîvê bide. Yani ev wê yenden zev xweşe. Yani Kurda me gelekî başin. Xwedê razî be yani. Alîkariyê hikûmetê tene. Hikûmetê xwe re tene. Ya mere çawe. Hin esnaf jî hene ku kêm be jî ji rewşê xweşhalin. Rêbaz Nejat İsmaîl yek ji wan e ku ji paytexta Başûrê Kurdistanê Hewlêrê dizanîn. Ew mûçeyê xwe werdigirin li gel vê proseya pandemiyê jî. Lê dema desthilat baştir mil bide wê her tişt hîn baştir û asantir bibe. Ew dibêje ev bazar ya Kurdan e. Hemû berhemên vê derê li gor tama devê Kurdan e. Loma her Kurdekî ji Rojava û Bakur li Stenbolê tê û hemû pêdiviyên xwe yên xwarinî ji vê derê peyda dike. Biqasî karîna xwe. Mesela ew rojî mesela garantîne dekirêtin ke memnû dekirêtin ew rojî bazar xweş e bazarman heye yani bayê hûnê de firoşîn yani mesela bê bazarî niye êrkana ke xelek ew rojî ke li malê de mîne tewal êrkana dêtin eşyayê xwe dikir goştî xwe dekirêtin û siwaç xwe dekatin û êrkan bazar şî Kurd e xelkê roja awayê xelkê sîrtî û mirtî û anê êrkan da dinîşin ke bi hukmî wê êrkana işte şî asarî qedîmî tide mesela penîr û goşt û hincûn tibayî tide xelkê roja awa roj awat û Kurd û kirmazekan zodên êrkanê ke eşyayê dekirin. Ji ber bandora nebaş û nebûna kariya di proseya pandemiyê de gelek esnafên li Stenbolê hatine berîflasê. Hikûmetê jî ji ber ku pêşîl ber vêkê bigire biryar ragirtibû ku 705 lîreyan alîkariya kiriya dikanê bide esnafan. Ne tenê esnafên Tirk di heman demê de esnafên Kurd yên li vê bazara Fatihê jî dibêjin. Ji bo wan heta niha tu alîkarî nehatiye dayîn û baweriya wan jî bi van sozên alîkariyê êdî nayê. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol,